Êrîşa ku tên ser me kirin ji aliyê derûnî jî wek dibêje tehdê dikîne xwendekaran û hem jî ji aliyê xwendina me jî ziyanekê pir mezin dikîne me. Ji ber ku semînerê me radiwestin ji ber rewşa heyî ji bo ku ew yanî ewlehiya xwendekara hebe. Ji ber vê yekê wek em dizanin jî yanî dawiya werz e. Gerek em hazir bibin li semînerê xwe, semînerê me baş bên dayî. Lê ji ber ku rewşa heyî jî yanî her tişt demekê em baş sekinîn. Zanîngeh hat sekinandin ji ber rewşê. Ji ber vê yekê jî wek me got ziyan me hat kirin ji aliyê semînera de. Dewletên dagirker em bêjin bû heftiyeke bi teyarên xwe yên dijwar, bi topên xwe yên dijwar li seranserî Rojava bi tevahî ji xwe re kir armanc. Bi taybet beşeke ji wê jî hat em bêjin hate alûzkirin em bêjin wek em şagirt di vê pirsgirêkê de em jî bûn wek dibêjin parçeyeke ji vê hedefê. Ev hedefe em bêjin ev armanca wê dewletê wek gotî bandoreke neyînî li ser me hate kirin ji aliyê xwendina me ve ji aliyê em bêjin testê me ve ezmûnên me ve bi taybet yanî nêzîkî ezmûnên dawî nêzîkî ezmûnên pratîkî ev bombebarakirin hat kirin nêzîkî yanî zanîngehê hate danîn jî. Li gorî li gorî rojên dijwar li gorî tunebûna tiştan wek em bêjin hemû tiştên xizmetguzarî weke elektrîk weke av tune bîn li gorî wê jî me şagirtan li ber xwe dida me got em ê zimanê xwe berdewam bikin ji bo ku em bi pênosa xwe ji dijminan bibin em bêjin çekek li pêşerojê. Zor û zehmetiyê ku em niha tê re derbas dibin, av nîne, kehrebe nîne, bes rixmê wilo jî em xwendina xwe berdewam dikin heta ku em bigihîjin armanca xwe ya dawî. Ev êrîşa Tirk li ser me hate êrîşkirin, îrada me xurtir dibe, moralê me bilind dibe heta ku em bigihîjin armanca xwe ya dawî û em weke xwendekar Zanîngeha Rojava de xwendina me sîlahê herî mezin e ku em li hemberî dagirkera Tirk derkevin.